Wî alî mamoste. Wî alî wî alî. Dijminên vê dîn û îman wel dijminan. Wesingî xwe pêre çepe Hebîrişî dijmin. Ser wefadariya wana û ser wefadariya we û beşdarbûna we li vê derê di destpêkê de em ê li gel Sirûda Îreqîb kêlîkekê bêdeng ser giyanên bekrewanên Kurd û Kurdistanê û taybet şehîdên serhildana Qamişlo gel Sirûda Îreqîb fermo bikin. Bi navê Encûmena Niştimanî Kurdî li Sûriya em xêrhatinê li we hema dikin û di destpêkê de ji xwe spasiya amadebûna we û beşdarbûna we dikim di vê roja pîroz de, di vê roja dîrokî de. Ev roja ku berî 22 sala we ku em zanin rejîma sitimkar a diktator bi hemû hêza xwe xwest ku vîn û îrada miletê Kurd carek dibişkîne. Lê belê miletê Kurd himberî vê komkujiyê û himberî vê sitimkariyê rabû ji ava mezin heta Efrîn heta Cindirês. Gona ji vê zulm û zoriyê re. Lewra jî bi rastî me qelenekî pir buha da wek miletê Kurd û gelek xortên xwe yî çeleng me xwîna wan da. Lê belê ez dibêjim ew qurbaniyê mezinî ku me dan gelek encam jî bi xwe re anîn. Yek jê bû ku em zanin timî di tengaya de miletê Kurd dibi yek ku cara yekemîn bû ku bi navê Partiyê Kurdî daxuyanê derdiketin em bûn bi yek helwest û yek gotar. A dijî bi rastî cê ku Kurd lê rabûn cara yekemîn bû ku neqşeya Kurdistana Sûrî hat resimandin di hundirê Sûriye de bi xwîna wan pakrewana. Û hêjayî gotinê ku em bêjin Kurd pêkhatiya yekem bû ku rabû di wechê vê rejîma diktator de, lewra jî fişarek pir mezin li ser çêkir heta ku Reîs Komarê Sûriyê ku Kurd beşekî resen in ji pêkhatiyê Sûriyê ne. Û ji vê gişî bêtir jî divê ku em zanibin cara yekemîn bû ku doza Kurdî ji Qamişlo Amûdê derket û doza Kurdî deng veda li her derê. Û miletê me yê Kurd li her çar perçê Kurdistanê piştgêriya xwe dan ji miletê Kurd re. Û hêjayî gotinê ku em bêjin tim di tengaya de, di şera de, di komkujiya de her carê me xwe dîtiye Serokê me yê hêja Serok Mesûd Berezanî. Ku piştgêrê miletê me û doza me Kurd e. Wê çaxê jî hewldanî pir mezin kirin ku miletê me Kurd biparêzin. Em dibêjin ev roja dîrokî wê bibe riyek em ê li ser bimeşin. Xwîna van pakrewana wê çirûsk bi pêşiya me ronî daye. Em bên pakrewan namirin. Ji bo vê yekê jî em her û her wek Encûmana Niştimanî Kurdî em sozê xwe nuh dikin ji kar re, ji xebatê re. Bi rengekî aştiyane em ê berevaniyê di ber mafê miletê xwe bikin, em ê wefadar bin bi şehîdê xwe re, bi miletê xwe re, bi xaka xwe re, bi pêşmergê xwe re heta ku miletê me Kurd bigihê armancê xwe, bigihê doza xwe, bigihê serxwebûna xwe. Kar û xebata me ji bo Sûriyeke dîmuqrat e, ji bo Sûriyeke ne navendî ye, ji bo her kes lê jiyan bike bi azadî. Jina.